Navê min ê Danîş Botan dibêjin malbata min Danîş Emîn Hurro. Ew bi xwe hîroyê di dema rejîmê wana tîpik ha hatin jê raiştêne. Îca bû Hurro, Danîş Emîn Hîro. Ji xwe wek nasnama min ê civakê di nav di nav xebatê min ê yanî em bêjin miletê Qamişlo giştî miletê me Danîş Botan tê naskirin. Ew sebeba vî navî jî ji xwe heta roja îro em giş jî dizanin em endamê Koma Botan in. Ew nav ji wê komê hat. Cê nirxê pîroz bû em têd bilind bûn bi rastî. Ji xwe zaroktiya me ez hatime ser rûyê dinyayê 1974 li Qamişlo taxa Qudurbek qederekê dor ihtimal ez bawerim 50 sal xweş em li Qudurbek taxa Qudurbek ma Qamişlo. Zaroktiya xwe mijarê xwendinê hetanî astê niha jî min xwendî. Ji xwe di dibistanê de jî gelek bûyer bi mar çêbûn. Di rengê em bêjin di mijarê ew rehê insan gava ku damar diherike di mijarê kurdewarî de sefê niha jî ji xwe li wê derê Em bêjin mijarê welatparêziyê, mijarê çawa xwedî derketina li çand, li urf, li adat yan jî li hunerê yan jî ew rejîma faşîst gava ku li ser malbatê, li ser bav û kal û xwişk û birayê me û yan jî civakê ew desthilatdariya ku li ser civakê ew ew şofînî min bi çavê xwe dît bi rastî. Yanî tim û daîm rehmetiyê bavê min rehma Xwedê miriyê hazira bi. Ez wilo hest dihatin me ala tûl yanî tim û daîm bi tirs bû yanî. Tirs bû îdî nikarîbû meselen behsa kurdewariyê bike yan jî dibû sîstema em bêjin Çawa di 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 dil de diherike, dilê wî na difore lê ema nikare bîne ser ziman hingî desthilatdariya rejîmê li ser civakê hebû giştî yanî. Ew metirsî di nava civakê hingî ew rejîma faşist, rejîma Be'es metirsî xistibû hundirê civakê de. Di dibistanê de jî em sefê niha bûn. Yanî asta me asta niha bûn hinek hevalê me di wir de yanî di zaroktiya xwe de jî me hij hunerê dikir bi rastî. Me bêtirî xwe li gelek hunermendên pîroz me guhdar dikir. Yek ji wan hunermenda hunermend Hesen Zîrek bû. Li ser asta cîhanê navdar bû, hunermendekî rojhilatî bû, însanekî netewî bû, qewmî bû, însanekî welatparêz bû. Û berhemê wî na dengî wî na hem sekna wî û dengî wî û mitewaziya wî gelekî min lê guhdar dikir û bi rastî jî li şehîd şehîda Gurbet Aydin jî min guhdar dikir şehîd Mizgîn û di vê derhev Şivan Perwer bû koma berxwedan bû ez karim di wê di wê demê de ez bêjim sala 88 bû yanî. Ez sefê niha bûm. Ê di wir de jî min hewl da ez xwe bidim di aliyê hunerê de deng min min distira lê ema min baş jê ji hunerê di gelekî min jê ez dûr bûm jê baş wilo min jê fehm nedikir. Di wir de hevalekî me gelek hevalên me nî welatparêz di hundirê dibistanê jî de hebûn. Ew jî bi erkê xwe nî netewî em bêjin Çawa ew metirsiya dijmin yan jî rejîma faşîst li ser malbatê wa jî hatibû. Yek ji wa hevalê min jî însanekî nivîskar bû. Nivîskar bû helbestek li ser Kurdistanê danîbû. Helbestek li ser Kurdistanê danîbû min jî hewl da min got ka mesela çawa ev hunermendê me çawa. Xwe li pêş dixin awaz em em bêjin yan jî mîna mîna ku em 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 strana çêkin rabû zikrê wî ê xêrê bi navê wî jî Mihemed Beşîr bû. Silav û rêzê me jê re ana ew dervê welat e. Min anim ku ka bidime ez ê hewl bidim belkî ez awazekê bidême ez bikim stran. Bi rastî jî dema ku da me te dît mamosteyê me hemû girêdayî hemû girêdayî rejîmê bû. Mamosteyê ku dibistanê ê got hemû şebîbê bûn û Hizbul Be'z bûn û sanin. Ew mamoste helbest bi mer dît, bi mer hat girtin. Bi mer dît Rabû got ev çi helbestê, ev çi şiir e nizanim çi ye. Mamoste helbestek li ser Kurdistanê û em Kurd in. Xwedê Teala em Kurd xuliqandin. Ê rabû gotin got bi rastî em gelekî pê êşiyan. Wê li wê demê ez li tirsa bavê xwe vegeriyam. Min bi bavê xwe anî min got çawa meselen tim û daîm di wê me tirsiyet jiyan dikin yanî nikarin ne behsa kurdîtiyê bikin, nikarin ne behsa em bêjin çawa xwedî li civaka kurdewarî yan jî em bêjin li aliyê her çar perçeyê Kurdistanê ne tenê li Rojavayê Kurdistanê. Gotin û got û wê demê serokê Sûrî Hafiz el Esed bû. Got got heger ez ji dêwla Hafiz el Esed ba ma min ê Kurd giştî bidana hev, min ê gaz bi ser serê wa dakira û ew bişewitandan. Ê em jî ciwan bûn, em kelgerm bûn. Ya me got ya gelo Kurda çi kiriye? Heta haşa me belkî Em ji rê jî derketin xeber neba jî me got. Hingî em wilo di wê heyecanê de me jiyan kir. Û û behsa şerefa Kurda kir di wê di wir de jî. Ên me nexweş hat. Rabû em çend hevalê xwe em dora hejmarê menî ê ê ê tilaba ê xwendekara em dora 17 heb bûn. Me got em ê em ê bihêlin. Madam giyayî vê merhelê û vê astê ew ew hiqda ku davên ser Kurda, civaka Kurdî û naxwazin ku Kurd çavê wa ve bi yan jî zimanê wa ve bi yan jî guhê wa bê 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 em ê bihêlin ku ku silavê ji ala kesk û sor yanî pat bidin wek jê re dibêjin. Silavê bidin ala kesk û sor û zer li ser dibistanan. Di wê demê de her sebit ew sirûda wan Humat Diyar hebû. Îna etle bû tatîl bû înê humat diyar hebû. Me çend hevalê xwe nî xwedî xwedî mebde û welatparêz ê aşiqê Kurdistanê ê aşiqê mebde ê aşiqê çanda xwe, civaka xwe, erf û adatê xwe. Ê hinek ji wa hevalê me ê terzî bû. Ê ku meselen cil û berg didirûtin. Hinek hevalê me dikala dikana wan ê fatora hebû. Yanî ê mijarê qumaş wana. Me digo hevalê delal yan jî filan kes Îmad meselê caw li dikana bavê te bera bavê te dikare hicetkê bîne. Meselen em ê em ê ji xwe ala rengê kesk û sor û zer em ê hilbijêrin belkî em ji xwe derkevin eyda Newroz. Her yekê topik anî ji me re kesk û sor û zer anî û ê menî hevalkî menî terzî jî dikana wî hebû wî jî dirût kir al. Ê ala xwe jî me anî me kirin dora dora ez bawer im di wê demê de heşt al bûn. Heşt bûn, heşt bûn, neh bûn, neh al bûn, neh bû siba. Neh al bûn. Me çêkirin, me li ser dibe. Me raşt ala kesk ala Rejîmê a Humat Diyar a Be'es û me ala xwe danî kesk û sor û zer me li ser dibistana û li aliyê rêcê, li aliyê hikûmetê û li aliyê hedîqa li Aşûriyê mala Şêx Ednan wê derê dema Şêx Ednan nav û deng bû. Li aliyê mala Şêx Ednan bû hedîqak li wir hebû me li wir jî danî û çend dibistanê me nî li Qamişlo, Tela'ê hebû, Tişrîn hebû, Hettîn hebû, ez ji te re bêjim Keramê hebû. Welhasil. Dora 5-6 dibistana bû û nuqtak ê rejîmê mexferik rêjê li aliyê Qudûr be bû û ew hedîqe bû. Wana me hilda û adin bûn bû bû adin rojê roja sebtê tevî me soz dabû me gotibû ile û nê û nê tehiyê ji ala kesk û sor û zer lê bû. Madam ev heqid rabû ja dora êgo êgo alê hildide ew jî dora hevalkî me bû ê di hundirê grûpa me de bû. Me got navî Qutbudîn zikrî wî jî ê xêrê bi silav û rêzê me jê re ew jî ana li dervî welat e zû de nî yanî ew zû de li dervî welat e. Me got Qutbudîn tu netirse madam çi û çi ev heqid avêtin li ser Kurda û tu dibêjî em ê ji bedêla Hafizil Esed bin. Em ê Kurda bidin hemê gazê bi ser serê wan dakin û û haşa xeberê neba jî şerefa Kurda tînin meselen yanî binpê dikin me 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 rezîl dikin. Êdî ji asta vê tiştî derketî. Em ê destê xwe deyin ser dilê xwe me bi ceger bin. Û hema di kur di kur zira bi bera biqetin. Wala rabû bû mesela humat diyar humat diyar me ala xwe danî me ala xwe danî û Qutbudîn hey hiltîn û cewajê hema ê mamoste û ê dibistanê hema a me got ew em giyan meqsed û muradê xwe. Wala hilda hilda heta giyan teqrîben hema ber bi dawî mal ecêma yeqî digot al al ne ala rejîmê ala kesk û sor û zer. Û bû şewşere. Di wir de bû şewşere ca êdî ew dibistan sala 88 bû a bûyer. Ew dibistanana û çi aliyê hikûmetê wana êdî minawebe danî. Minawebe li hundirê dibistana danî. Wala eman zeman filan elan nizanim çawa çilo ev şewşere çilo qediya çilo bû. Ji pêşiya dibe kurmê darê ji darê yî. Ev jî heye. Em 17 hebûn. Yek ji wa 17 heba mesela bavê wîna girêdayê emin dewlê bû. Hatin me ji dibistanê birin. Me ji dibistanê hîn hîn çentê me û pirtûkê me pirtûkê me li wan deran mabû. Me birin anîn me anîn fireyê em eskerî. Em qederê teqrîben mehek û deh roja em li wê derê ma. Mehek û deh roja li em eskerî û ji em eskerî me rakirin. Ku derê me rakirin Şamê. Em çûn Şamê jî îca li Emîn Eskerî rast e ev bûyerê ku derdikevin mijarê behsa Seyidnaya û Fur'ê Emnî ê Sûrî ê Nîzamê bi rastî me bi çavê xwe dîtiye. Di di jiyana min de di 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 ciwantiya min de dora ez qederê sê sal sê sal kêm sê çar meha ez di zindanê de mam. Piştî derketina min î zindanê qederê ez mehekê ma, mehekê ez ma. Em me çû eskeriyê, em çûn mijarê leşkeriya a a a Sûriyê. Mijar eskeriya min jî li Beelbek bû. Li wê derê te dît akademiya serokatî hebû. Ez giyam hevalekî xwe li esker ew jî silav û rêzê me jê re ana li vir li Qamişloyê rewşenbîrekî navdar li ser ser her çar parçeyê Kurdistanê jê re dibêjin Ebdiselam bi navê xwe nî hunerî Dildar Hoşeng. Navînî here ê ê hunerî Dildar Hoşeng. Em giyan hev eyna li vir zor di wê di eskeriyê de min di stra stranê Xelîl Xemgîn bûn ên Hesen Zîrek bûn. Welhasil çi dihatin ê rehmetiyê Aram Dîkran bû carna me di stra di wir de digoya maşallah danîş wele dengê te gelekî min got Xwedê Ebselam hal û meseleyê min wilo bû elesas xwe di hunerê de min soz dayî yanî. Xwedê em em bi hev re serrihîn, em hatin ev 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 gotin dikare bêje 93 bû. 93 me eskerî jî xelas kir. Bû 94, dawiya 93 bû e. 94 îca me anîn cem şehîd rehma Xwedê li şehîdê Kurdistanê bi. Em te me te dît derî min got em berê li Qudûrbeg me jiyan dikir. Em hatin cem Şehîd Muhammed Salih. Na wela ew hat cem min. Piştî ku ez derketim, got Danîş çima we ji me re negot, te dît wek hereket. Ê min got, min got hevalê delal wallah wê çaxê te dît mijarê min û rêxistinê wana jî baş têkiliyê me bi hevdor tune bûn. Yani di 80 de baş. Em me çawa ji rêxistinê re yan jî em me ji hevala re digot talebe. Xwedê bû adîn rojê sibe rehmetiye Şehîd Muhammed Salih hat cem me ew hevalên kadro bû. Wê çaxê hevala Zeyneb bû ez bawerim. Zeyneb bû e. Hatin cem min. Got Xwedê me bihîstî dengê te xweş e û tu dixwazî xwe li pêş xwe li aliyê berhemên yan jî strana wan. Min got erê wan. Em rabûn me anîn me anî rehma Xwedê lê bi Cemala Şehîd Osman. Rehma Xwedê li şehîdê Kurdistanê em çûn Hilîliyê Cemala Şehîd Osman. Hevalek hat wê derê jî kendal bû. Got heval te heval danîşe got tu danîşe min got erê. Gola behsa te kirin got em nizanin em nizanin asta dengê te çawa yî çilo yî nêzîkatiyê te em zanin got hinek melumat cem me hene em zanin got ketî zindanê di hal û meselê te ev yek di dosê got erê. Ê got temam sibe wer komê. Got sibe ci prova komê koma botan roj hedida. Em çûm bi aliyê Hilkoy di. Wîca çûm Hilko ne li Hilko. Te di wê çaxê hingî siriyeta kar hebû. Em ji Hilko hatin Enteriyê û ji Enteriyê dîsa em hatin me got ji bo kes Îca taban ev tiştana hebim meş bû ha yani ne wek ana meselen tu serbest her û wer yan jî servîsê Enteriyê servîsê Hêlêliyê hebû wê çaxê. Wala min çûn komê min dengê me ecibandin hevala got tamam e erê wan. Di wir de tevlîbûn not û çara de tevlîbûna min ji koma botan re îdî resmî bû fermiyeta wîna. Wê çaxê jî her kes me nikarîbû em tevlî komê bikin. Illa hemû tişt melumatî wî, sekna wî, nêzîkatî wî, exlaqî wî, zihniyeta wî wê çaxê wilo bû yanî. Xwedê strana yekemîn jî di komê de silav û rêzê me ji mamoste Beşîrê Mele Newaf wê çaxê te dît têkiliyê min û Beşîr jî ne gelekî zêde. Hevala gola va me helbestik anî rehma Xwedê lê be. Mamoste Ebdirehman helbestik Beşîr Mele ji min re anî ew gotina Ba û sermên li gulê dan. Di wir de min dest bi awaz kir. Hesal şore jî derbas bû, ez firna dişixulîm. Ê bes vê taliyê jî hingî kar berfireh bû, ez ne mala heqîm bi rastî di orta îş di û meselê min î tenduristiyê û min min bala min yanî min û mijarê min î rêxistinî gelek kar dan pêşiya me, gelek kar dan pêşiya me. Êdî ez nema min nema karîbû ez tewazinê têxim orta îş û min xwe ji rêxistinê re vala kir bi rastî. Ev qederê çar sal yan jî wek cîgerê desteya çandê li herêma Cezîrê ez cihê xwe tê dibim. Êdî şoreş û çand jî bi rastî me rola xwe di wir de jî me baş stand. Yanî şoreş û çand bi hevdûr yanî leşkerî hem hêza leşkerî û huner bi hevdûr herikî. Rehma Xwedê şehîd xwe baw dibû. Ji xwe di damezrandina YPG'ê de YPG tune bû wê çaxê YPG wê hema ser ziman ji bo ku em gelek tevlî bûn û ciwan û hêza de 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 wela dî Bi keda Şehîd Xebat û bi keda şehîdê me yê Kurdistanê, taybet şehîdê me yê Rojava, êdî damezrandina hêza YPG'ê jî ava bû. Û tê bîra me wela eyne wexta ku ava bû eyne roj roja me Kurda ye strana YPG'ê me çêkir. Û şoreş û serhildana destpêka şoreşê di wexta ku şoreş dest pê kir strana şoreş û serhildana jî me çêkir. Me da komê û heta îro jî kar wê berdewam bidelî. Beriya Newrozê wexta me provatê Newrozê dikirin, beriya Newrozê bi şeş meha me dest bi kar dikir. Îca beriya ku em derkevin Newrozê em diçûn gunda me prova dikirin, teknîka me eynî Newroz me çêdikirin. Helbesta Beşîr Mele wexta ku min da komê, wexta ku hevala ecibandin, ez ê qet karim qetekî ji wê stranê bêjim ji we re. Ba û sermên li gulê dan pel weşar û çilmisan Xem û derdan hev du girtin can revan Rê û rêbazê miletî vaye îro şîn dibe Gulê zer bû şîn bûye neqişan. Gula min ser bilind doza min tu wî gula min terererem ser bilind doza min tu wî gula min terererem ser bilind doza min tu wî gula min. Gotina min î dawî bi rastî belê em berê her tiştî em spasiya we ji dil û can dikin taybet te delîlê delal yanî bi rastî ku ez îro û ev derfet dan me cê rêz û hurmetê yî ku ku we ev qedir dan me em bibin mêvanê bernama wenî pîroz. Ji xwe tim û daîm ê ê menî kedkar ê go elatûl keda wa windayî te dît dibêje ê go însanê keda wa windayî tim û daîm xelfil kewalîs in. Spasiya hevalên menî ê go li ser kamîra disekinên li ser montacê wana ji dil û can spasiya wa dikim. Yanî bi rastî wek Danîş Botan xewnek bû ji bo me delî, xewnek bû ji bo me hema yanî wek civat, wek em bêjin mijarên welatparêziyê, mijarên mebde, mijarên exlaq û me dît yanî ev rejîma Be'sî ket. Elhamdulillah em giyan wê astê me dît yanî me bi çavê xwe dît ew tiştana ji war nema. Yanî ew xewn û xeyalê me pêk hat wexta ku di sala 80 de ala kesk û sor û zer me ser dibistana hilda û me awana binpê kir me ew xewn dît. Ev serkeftinekî herî mezin ji bo mijarên menî desthilatdariyê çi însanê ku desthilatdariyê dibê ew meselek bi erebî heyî dibê zilim maydûm ne ew hey yanî. Ê ew zilim nema ji wê rejîmê re û xewn û xeyalik bû îro meselen aliyê ragihandinên me, televîzyonên me, civaka me, çawa rengê xwe her kes xewnik bû ji bo me. Em û pêkhatên hevalên me nê Ereb, Siryan, Kurd, Asûr, Ermen, Çerkez, Tirkman yanî bi rastî jî xewnik bû em wek civakê em bibin nêzî hev, îdî em hevdû biparêzin, em hevdû himêz bikin, em hevdû Yanî rêbertî tiştê xwe jî li dinyayê kir lê ema şans jî qeder tune yanî însanê baş, însanê rêxistina herî pîroz û ev heqîqeta dinyayê yanî însanê wijdan û demîr û însanê ku ji eşq, ji dil, ji can dibi xizmetkarê milet bi rastî bêsirûd ji dinyayê. Pkk nasnama Kurdayî, pkk hebûna Kurdayî, pkk wijdanê Kurdayî, pkk exlaqê Kurdayî, pkk parastina çand û urf û adatê Kurdayî lê ema şansê pkk ji dinyayê tune ye. Ev heqîqetek e û taybet Rêbertî, Rêber Apo. Şerm e meselen 25 sal azad e. Azad e ha yanî her tiştê xwe bi hev 25 sal di navbera çar de ka wijdanê dinyayê. Hêviya me ew ê jî dem dema azadiya Rêber Apo jî em bibînin. Em wê xewn ew tenê ew xewn ji me re maye wek îdi wê Kurdistan çêbilo wê Kurdistan keda şehîda wê çêbû. Talama ev şoreş insanê wek we ji dil û can û aşiq li ser karê xwe û insanê ku ji dil û can jî dirin xwe dikin qurban ji bo civakê helbetê me re jî bêhêvî namîne. Wê Kurdistan çêbibe inşallah. Ne em dibêjin dawa dewleta dikin na. Wê wê Kurdistan çêbe bi bi heme rengê xwe, bi heme her her çar perçeyê Kurdistanê bi heme rengê bi kewnê Ereb û Siryan û û Kurd û Asûr û em hemî jî. Kuştin û lêdan û talan nev jiyana min e. Cana mar dêro Kurdistana min e. Cana mar dêro Kurdistana min e. Zemanê vejînê faşist edine ve girezim. Ser birre destê qesaban Hemze û Husên ezim. Ser birre destê qesaban Hemze û Husên ezim. Zemanê vejînê faşist edine ve girezim. Ser birre destê qesaban Hemze û Husên ezim. Ser birre destê qesaban Hemze û Husên ezim. Ezim birîn ezim zemîn ezim tole ezim birîn ezim zemîn ezim tole ezim birîn ezim zemîn ezim tole ezim. Ji xwe dem dema parastinê îro em di rewşekî awarte derbas dibin. Di mijarê sîstemên siyasî, guhertin, veguhertin, ev merhela întîqalî, mijarê Sûriya, Sûriyekî înşala demokratîk li pêşiya me be. Û dîsa gotina menî dawî, xewn û xeyal em tenê rêberê me jî azad bibe, ew bû êdî serkeftina herî mezin. Silav û rêzê me ji bo we, saeta we xweş.